Ji navenda nûçan ya Ronahî TV dema xweş be bînerên hêja bûyerên ku di nava rojê de qewimîne em ê ji we re di bultena dawiya rojê de pêşkêş bikin. Fermandariya Giştiya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ragihand ku hêzên wan 24 şervanên li cem çeteyên DAIŞ'ê girtî bûn rizgar kirine. Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî serdana şervanan kir û ev mizgînî da wan, Di nava hefteyekê de em ê serkeftina li dijî çeteyên DAIŞ'ê ragihînin. Fermandariya Giştî ya Qesedê ragihand ku hêzên wan 24 şervanên xwe yên li cem DAIŞ'ê dilgirtî bûn, rizgar kirin. Fermandariyê destnîşan kir ku ji bo ewlehiya sivîlan û şervanên dîlgirtî operasyonên xwe yên leşkerî rawestandine. Niha korîdorên ewle hatine vekirin û sivîl û şervan têne rizgarkirin. Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî serdana şervanên rizgarkirî kir. Di dîmenekî ku navenda ragandina Qesedê belav kiriye, Mazlûm Ebdî ev mizginî da şervanan. Di nava hefteyekê de em ê mizginiya serkeftina li dijî DAIŞ'ê ragihînin. Hêjayî gotinê ye ku beriya bi çend rojan jî Fermandarê Giştî yê Qesedê ragihandibû ku piştî têkbirina çekdariya DAIŞ'ê stratejiyek li ser du qunaxan diyar kirine. Ew jî operasyonên li dijî şaneyên razayî û bîrdoziya DAIŞ'ê ne. Derketina çete û malbatên wan ji Baxozê dewam dike. Herî dawî nêzî sî kamyonên din tejî ji Baxozê derketin. Li gorî malbatên çeteyan hîna jî gelek kes di Baxozê de hene û heta gelek ji van malbatên çeteyan jî hîna li ser xewna xîlafeta qaşo çeteyên DAIŞ'ê ye. Nêzî 30 kamyonên din ji Baxozê derketin. Bi sedan kes di van kamyonan de bûn. Piraniya wan jî çete û malbatên wan in. Tên bi piraniya xwe heger mirov nebêje bi temamî ji malbatên çeteyên DAIŞ'ê ne. Ji malbatên çeteyên DAIŞ'ê çi yên biyanî çi yên herêmî bin. Li vê derê ji xwe. Ji xwe di dîmen de diyar dibe çawa ev çete destê xwe hildidin û xwe radestî şervanan dikin. Her çendî ev çete û malbatên wan bin jî, lê belê şervanên Qesedê li gorî pîvanên mirovahiyê pêşwaziya wan dikin û alîkariyê ji wan re pêşkêş dikin. Ji xwe kesên ku ji wir tên, di kontrola şervanan re derbas dibin. Li gorî kesên ji wir derdikevin, hejmarek kes di Baxozê de hene. Mînak, jineke Iraqî dibêje, ew li wir nerhet bûn, zextek li ser wan hebû. Heta niha jî hevjînê wê di wir de ye. تدري يعني ضغط نفسي و يعني واحد يطلع يرتاح. زوجك وينه؟ ظل هنيك عنده سيارة بس بكت يطلعون السيارات. زوجك لسه جوا؟ اي جوا بس السيارات يفتح لها باب. ليش ما اجى معك؟ نعم؟ ليش ما السيارة غالية عليه. أني أطفالي أغلى من السيارة أغلى من كل شيء. Jineke din jî dibêje ku hîna baweriya wê bi fikir û hişmendiya DAIŞ'ê tê. û hîna li ser xewna xîlafeta çeteyên DAIŞ'ê ye. جوابك شو ما يكون انا حابب اسمع ما عندي اي مشكله. اي بآمن. شو شو امنيتك هلا؟ امنيتي؟ اي. بتامني بدك هالشيء. اي. Ev jina DAIŞ'î bê daxwaza xwe jî agahî dide ku hîna çete di Baxozê de mane. Ev yek nîşan dide ku hîna fikir û bîrdoziya DAIŞ'ê di serê van çete û malbatên wan de ye. Ji lewra piştî hebûna çekdarî ya DAIŞ'ê bi dawî bibe, nayê wateya ku DAIŞ weke fikir namîne. Ev kes niha li vir rawestiyane. Piştî kontrol û lêpirsînê wê derbasî devereke ewle werin kirin û li benda çarenûsa xwe bin. Ji xwe ev kesên ku tên bi piraniya xwe. Şervanên xwedîxîret êdî pêngava xwe ber bi encamê ve dibin li milekê cih li çeteyan teng dikin û li aliyeke din jî sivîlan rizgar dikin heta niha di nava sivîlên ku hatine rizgarkirin de bi dehan jinên êzdî jî hene. Herî dawî şervanên YPJ'ê du jinên din yên êzdiyên bi navê Suat û Hindê ji tarîtiya çeteyên DAIŞ'ê rizgar kirin. Ez bi xêr im, lê piştî ez gihîştim şervanên Qesedê. Suad û Hinid her du jinên Êzidî ji berîka herî dawiyê çeteyên DAIŞ'ê hatin rizgarkirin. Di wextekê de ku şervanên Qesedê çeteyên DAIŞ'ê têk dibin, roj bi roj sivîl têne rizgarkirin. Suad û Hinid jî di dema fermana Şengalê de tevî malbata xwe dikevin destê DAIŞ'ê. Malbat DAIŞ me nedigot em Êzîdî ne dane me nekujin. Suad di deh saliya xwe de rastî hovîtî û wehşiyeta DAIŞ'ê tê. Mîna wê bi hezaran jinên Êzidî bûne qurbanê barbariya DAIŞ'ê. Suada ku zimanê wê yê dayikê pê dana jibîrkirin, di 13 saliya wê de jî dizewicînin. Dema ez tevî malbata xwe ketim destê DAIŞ'ê ez deh salî bûm. Niha ez nizanim her kesek li ku derê ye. Nizanim eger li Şengalê ne an na. Tenê dizanim xwişkeke min li Şengalê ye. Ez 13 salî bûm, bi darê zorê ez zewicandim û careke din dame yekî din. Weke Suad bi dehan jinên Êzidî dema ji pencên DAIŞ'ê xilas bûn, çarşefa wan a reş avêtin. Lewra Suad bi têkçûna DAIŞ'ê kêfxweş e. Ez gelekî kêfxweş bûm, ez hatime bi ehlê xwe, ez ba wan ba wan xilas bûm. Gelekî xweş e. Meclisa Xweseriya Demokratîk ya Şengal û Tevgera Azadiya Jinên Êzdîxanê ji bo pêşwazîkirina kesên Êzdî yên hatine rizgarkirin bang li xelkê Şengalê kirin. Meclisa Xweseriya Demokratîk ya Şengalê û Tevgera Azadiya Jinên Êzdîxanê ji bo pêşwazîkirina kesên Êzdî yên ji aliyê Qesedê ve hatine rizgarkirin Bang li xelkê Şengalê kirin ku di yekê Adarê de di saet sêzdehan de li ber deriyê sinor amade bin. Her wiha Serokê Parlamentoya Iraqê Mihemed Helbûsê li ser nûçeyên ku dibêjin li Baxozê serê 50 jinên Êzdiyên dîl di destê çeteyên DAIŞ'ê de hatine jêkirin daxuyaniyeke nivîskî da. Helbûsê di daxuyaniya xwe de eşkere kir ku wê parlamento ji bo eşkerekirina nasnameya çeteyên tawanbar komîsyoneke lêkolînê ava bike. Serokê Şepêla Hikmê El Wetenê Amer Hekimî jî bûyera hovane şermezar kir û li dijî hovîtiya çeteyan banga bihêzkirina têkoşînê kir. Heta niha bi hezaran kesên sivîl û bi taybetî jin û zarokên Êzdî ji aliyê şervanan ve ji çeteyên DAIŞ'ê hatine rizgarkirin û hîna jî rizgarkirina wan dewam dike. Li Parlamentoya Paytexta Belçika Brukselê têkildarî trajediya li ser Êzdiyan konferansek hate amadekirin. Beşdarên konferansê diyar kirin qirkirin didome û gotin divê berpirs li dadgeheke navneteweyî werin darizandin. Konferansa ku ji hêla Kolektîva Belçîka ya Pêşîlêgirtina Sûcên Qirkirinê û li dijî Înkarê, Omen for Justice û Kap Ewropa û Navenda Civaka Yahûdî ya Laîk a David Susskind ve hatî amadekirin li Parlamentoya Brukselê pêk hat. Ji gelê Ermen a Sor Tustî jî ku hatine qirkirin jî di nav organîzasyonê de hene. Di konferansê de şahidiyên qirkirinê pir bandor kirin. Di konferansê de Qirkirina li ser Êzîdî, Asûrî, Ermen, Yahûdî, Totsiyan hate pibîrxistin, travmeyên ku qirkirin bû sedem û têkoşîna dadmendiyê hate vegotin. Seroka Parlamentoyê Julia de Groote destpêkê axivî û got, Kesî guh neda qirkirina li ser Êzîdiyan, nexwazim jinê Êzîdî bûne mexdûrê pêşî ên vê qirkirinê. Şahidên bûyerê jî axivîn û her kes li ser axaftinên wan matmayî man. Gerînenteya Komeleya Women for Justice Leyla Ferman diyar kir ku îro Şengalê nêzî 150,000 Êzîdî dijîn. Ferman got, 6417 kes hatine destgîrkirin û ji van kesan 3548 jê jin in. Piştre hinek hatine rizgarkirin lê heta niha 1427 jê jin bi giştî 3833 kes winda ne. Ferman diyar kir ku gelek jê jin wan ji sedî zêdetir kesan guhdar kirine û got, Ev kes edaletê dixwazin, civaka Êzîdî dixwaze dadgeheke navnetewî pêk were û endamên DAIŞ'ê di wê dadgehê de werin darizandin. Hevserokê Buroya Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Abdulkerîm Omer têkildarî girtiyên çeteyên DAIŞ'ê yên biyanî axivî. Omer da zanîn ku ji 49 welatan çete û malbatên wan yên li gel wan girtî hene û got, Ev çete xeter in, divê çareseriyeke navdewletî ji wan re were dîtin, eger tu gav neyên avêtin wê xeteriya wan mezintir bibe. Pêvajoya muwaceha DAIŞ de hejmarek mezin ji. Hevserokê Buroya Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûrî Ebdulkerîm Omar têkildarî çeteyên girtî bersiv da pirsên Ajansa Firatê. Ebdulkerîm Omar diyar kir ku niha ji 49 welatan çete û malbatên wan li gel wan girtî ne û ev hejmar zêde dibe. Ew lîsta ku li cem me a berî dor du heftiya an sê heftiya ye. Ji me re çeteyên DAIŞ gihayê derdora 800 çeteyî. Û hejmara zaroka zêdeyê 1500 ye û zêdeyê 700 jinî ji 49 dewlet e. Ew ê beyanî ne, ê muhacir. Hejmarek ji wê zêdetir ji êwa çeteyên û jin û zarokê Sûrî ne. Omer bal kişand ser xeteriya zarok û jinên ku hişmendiya DAIŞ'ê di serê wan de ye û ev pêşniyar kir. Ew zarok ku ji nû ve re newên perwerdekirin û nevegerin civatê civakê xwe û tevlî civakê xwe nebin ev ya hemû jî wê bibin projeyên tîrorê di pêşerojê de. Em bi berpirsiyatiya xwe rabûn û me ew çeteyên DAIŞ girtine. Heka civaka navdewletî bixwazin rê li pêşiya xeteriya wan bigirê, di pêşerojê de gereka her dewletek hemwelatiyê xwe radestî xwe bike. Ebdulkerîm Omar da zanîn ku di encama lêpirsîna bi çeteyan re rê li pêşiya gelek êrîşên li welatên Ewropayê hatiye girtin. Lê belê ne welatên çeteyan û ne jî koalîsyon bi erka xwe têkildarî wergirtin û pêdiviyên van çeteyan pêk neanîne. Tehqîqatê ku bi re bû gelek emeliyatên tîror li Ewropa wê çêbûbane me sekinandine. Heta niha bi giştî tevaya civaka navdewletî bi berpirsiyartiya xwe narabe û kesî ku hemwelatiyê xwe radestî xwe bike bi rastî tune ne. Lê mixabin ê beyanî ê muhacir. Heta niha civaka navdewletî û hevalbendê me di koalisyonê de bi erkê xwe narabê. Ne bi erkê xwe narabê di aliyê radestkirina wa de wekî dî jî bi erkê xwe narabê di aliyê pêdiviyê wa de. Ew hejmara mezin em bi tena xwe em dirajin wî barî. Têkildarî rêbazê çareserkirina vê pirsgirêk û xeteriyê Ebdulkerîm Omar ev rê nîşan da. Konferansekî an kongrekî navdewletî bê derxistin. Bi taybet ji bo em hevdu re nîqaş bikin çawa vê pirsgirêkê em ê çareser bikin. Mimkin e bê nîqaşkirin, bibe cihê diyalogê, giftûgoyê, bi derxistina dadgehek navdewletî. Yanî gelek alternatîf hene lê bi giştî gerek em bi hevdu re nîqaş bikin. Yanî bi tena xwe em nikarin rajin vî barî. Hevserokê Buroya Peywendiyên Rêveberiya Xweser hişyarî da cîhanê ku eger şerek li herêmê çêbibe wê şansê reva van çeteyan çêbibe. An şerek çêbibe, an tevlîhevîk çêbibe, bibe çansek ji va çeteyên DAIŞ ku ji girtîgehê xwe bas bidin. Wê careke dî wê bibin xeter ser me jî û ser civaka navdewletî jî û ser wa civakê ku jê hatin. Ew hejmara mezin ji zarokê wan e. Wazan dikim bi. 113 roj in bi îradeyeke xurt û biryardariyeke mezin Leyla Guven li ber xwe dide. Sebîha Temîzkan keça Leyla Guven diyar kir ku dayika wê ji bo daxwazeke qanûnî di greva birçîbûnê de ye û got, Her kes li cihê ku lê ye bila dengê xwe bilind bike, eger em îro naxivin sibe ku em baxivin jî êdî tu feydeya xwe tune ye. Berxwedana li dijî tecrîdê ku bi pêşengiya Leyla Guven dest pê kiriye bi biryardarî berdewam dike. Berxwedana Leyla Guven di roja 113 de ye. Leyla Guven tevî hemû astengiyan jî di dewama çalakiya xwe de bi israr e. Serdan û destekdayîna bi çalakiya Leyla Guven re jî dewam dike. Nûnerên sazî û dezgehên gelek welatên biyanî û cihên cuda yên Tirkiyê serdana Guven kirin. Guven axivî û bi boneya heştê Adarê Roja Jinên Cîhanê bang li jinan kir û got, Divê jin bi hêz beşdarî heştê Adarê bibin. Keça Leyla Guven, Sabîha Temîzkan ku tim li cem dayika xwe ye, li ser çalakiya dayika xwe û rewşa wê ya tenduristiyê pirsên Ajansa Mezopotamyayê bersivandin. Sabîha Temîzkan li ser rewşa dayika xwe ev agahî dan. Dayika min nikare pir razê, serê sibê pir zû şiyar dibe. Bi piranî li ser doşekê dirêj kiriye. Li aliyekî bi coş e, li aliyekî bi mereq e. Hemû kesên di greva birçîbûnê de mereq dike. Sebîhe Temîzkan çalakiyên greva birçîbûnê nirxandin û ev tişt anî ziman. Her kes li cihê ku lê ye bila dengê xwe bilind bike. Ji her demê bêhtir pêdivî bi vî dengî heye. Eger îro em neaxivin, sibe em biaxivin jî tu wateya wê nîne. Tevî çalakiya Leyla Guven, çalakiya girtiyên zindanan jî bi biryardarî dewam dike. Şeyhmûz Can yê 25 roj in li dijî tecrîdê di greva birçîbûnê de ye, bi rêya malbata xwe ev peyam şand, Hezar canê min jî hebe em amade ne feda bikin. Em vê ne weke fedakariyê, weke deyn di stûyê xwe de dibînin. Çar ji çalagerên greva birçîbûnê yên li Girtîgeha Tîpa L a Dîlokê, sergonî Girtîgeha Tîpa H a Dîlokê hatin kirin. Civaka Îslamî ya Kurdistanê cîkê jî li ser grevên birçîbûnê yên ji bo bidawîbûna tecrîdkirina Rêber Ocalan daxuyaniyeke nivîskî weşand. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku her bawermend û neferekî gelê Kurd divê li ber tecrîdê rabe û vê yekê ji xwe re weke erkê mirovahiyê bibîne. Her wiha hat gotin ku eger tiştek bi berxwedêrên greva birçîbûnê were wê her kes gunehkar be. Li dijî tecrîda giran ya li ser Rêber Ocalan li girtîgehên dewleta Tirkiya dagirker yên li Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê çalakiyên greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger êdî derbazî qonaxeke din dibe. Yekê Adarê wê li hemû girtîgehên li Tirkiyeyê girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê bikevin greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger. Li ser navê girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê Denîz Kaya nameyek şand. Kaya diyar kir ku weke girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê ji yekî Adarê û pê de li hemû girtîgehên Kurdistan û Tirkiyeyê dest bi greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger dikin û got, Heta tecrîd bişke wê çalakiya me bidome. Ji xeynî Ocalan tu kes nikare me ji çalakiya me vegerîne. Greva koma yekemîn ya li girtîgehan di roja xwe ya 75an de ye. Heta niha li 67 girtîgehan bi tevlîbûna 331 girtiyan çalakî dewam dike. Li Başûrê Kurdistanê jî çalakiyên greva birçîbûnê dewam dikin. Çalakiya endamê Meclisa HDP'ê Nasir Yaz îro di roja xwe ya sedemîn de ye. Yağız di roja sedemîn ya çalakiya xwe de axivî û got, Ez bi xêrhatina biharê dikim, bi vebûna gulan em ê pêşwaziya azadiyê jî bikin. Her wiha çalakiya endama Meclisa Îştarê Fadîla Tok jî di roja xwe ya çilemîn de ye. Endamê Meclisa HDP'ê Nasir Yagiz bi armanca şikandina tecrîda li ser Rêber Ocalan ji 21 Mijdara 2018 ve dest bi çalakiya greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger kir. Çalakiya Yagiz îro di roja xwe ya sedan de ye. Tevî rewşa tendirustiya Yagiz giran dibe jî lê moralê xwe bilind e. Yagiz di roja sedan a çalakiya xwe de peyam da. Di peyama xwe de diyar kir ku divê tecrîda li ser Rêber Ocalan bi hatina biharê re were şikandin. Îro roja sedî de jî eynî biryar dayîn û eynî bawerî, eynî moral û motîvasyon ez diparêzim û ez ê hê xwedî biryartir bim, ez ê hê xwedî bawerî bim jî. Bahareke hê xweştir be. Wê îro îsal kulîk hê çêtir ve bibin. Bila îsal ev tecrîda ku li ser Rêber Apo tê kirin di vê biharê de em bidin şikandin ku em bi Rêber Apo re azad bijin. Têkildarî rewşa Yagez Hevseroka Nûnertiya HDP'ê ya Başûrê Kurdistanê Muzeyyen Guneş axivî. Guneş diyar kir ku tendirustiya Nasir giran e û got, Li rexmê giranbûna tendirustiya wê jî Nasir moralê xwe pir bilind e. Heya niha jî Nasir dudilî jiyan nekiriye û bi dilekî germ hêz dide hevalên xwe. Li aliyê din serdan û piştgiriya ji bo çalakiya Nasir Yagiz jî dewam dike. Rojnameger Fehîm Îşek serdana Nasir Yagiz kir. Di serdanê de rojnameger Fehîm Îşek axivî û got, Em nehatine moral bidin çalageran, em hatine moral ji çalageran bigirin. Her wiha endama Meclisa Îştarê ya Mexmûrê Fadîle Tok 40 roj in di greva birçîbûnê de ye. Fadîle Tok ragihand, berxwedana wan wê bi ser bikeve û got, Berxwedana gelan wê bi serkeftinê bi encam bibe. Me bi ruhê çardeyê Tîrmehê bi berxwedana Xeyrî, Kemal, Elî û Mezlûman dest bi çalakiyê kir. Em hêza xwe ji berxwedêrên li zindanan, ji Leyla û Nasir digirin. Ji ber vê yekê moral û coşa me her tim baş e. Li Strasbourga Fransayê jî 14 Kurdistanî di greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger de ye. Îro ji Kurdistaniyan çalakger bi tenê nehiştin û ji bo piştevaniya bi çalakiya wan re li Strasbourgê bûn. Endama Saziya Malbatên Şehîdan û Windahiyên Kurdistanê û a Rêkxistina Belçîkayê Dayika Sultan û Aktivîsta Jin Toprak Sert li gel hunermend Sultan û Kurdistaniyên bi navê Necmedîn serdana berxwedêrên li Strasbourgê ku ev 74 roj in di greva birçîbûnê de kirin. Dayika Sultan ji Komîteya Pêşîlêgirtina Êşkenceyê CPT û saziyên Ewropayê re axivî û got, Heta ku hûn gavekê neavêjin em ê li kolanan û di nava çalakiyan de bin. Heta em agahiyekê ji Rêber Ocalan bigirin em ê li kolanan bin. Çalakger Yüksel Kuş jî li ser navê çalakvanan axivî û piştgiriya Kurdên Ewropayê silav kir û got, Ji bo şikandina tecrîdê divê her kes bi awayeke aktîv tevlî berxwedanê bibe. Her wiha ji gelek bajarên Almanya, Fransa, Swîsre û Belçîkayê Kurdistaniyan serdana çalakgeran kirin. Kirinên çeteyên dewleta Tirk ya dagirker li Efrînê ji kuştin, talankirin û diziyê re nawestin. Çeteyên dewleta Tirk 20 ciwanên ji navenda bajarê Efrînê revandin, her wiha 200 sivîlên Efrînê li zindanên Tirkiyeyê girtîne û hemû curên îşkenceyê li wan tên kirin. Ajansa Mezopotamyayê jî ev yek bi hêjmar û bi nav belge kir. Kirinên çeteyên dewleta Tirk a dagirker li Efrînê bê navber didome. Li gorî navenda belgekirina binpêkirinan a Bakurê Sûrî, çeteyên dewleta Tirk a dagirker 20 ciwan revandin. Çeteyan taxa Zîdiyê ya navenda bajarê Efrînê dorpêç kirin û herî kêm 20 ciwan revandin. Ha zanîn ku çeteyên bi navê Firqet El Hemzet çûn û hatina şêniyan li taxê qedexe kirine. Ajansa Mezopotamyayê jî ragihand ku dewleta Tirk bi sedan sivîlên ji Efrînê birine zîndanên Tirkiyê û hemû cûreyên êşkenceyê li wan dikin. Li gorî ajansê, destpêkê sivîlên Efrînê birin qereqolên li ser sînor û piştî çend rojan ew birin Fermandariya Cendirmeyan a Bajêr û Fermandariya Cendirmeyan a Antakyayê. Li vir jî nêzî 15 rojan hatin êşkencekirin û paşê ew sewqî dadgehê kirin û şandin Girtîgeha Tîpa T a Hetayê. Li gorî agahiyan, heta niha 200 Efrîniyên sivîl di girtîgehê de ne. Heta niha zêdetirî 1000 sivîlên Efrînî birin girtîgeha Tîpa T a Hatayê û gelek jê jî sewqî girtîgehên li Adana, Tarsus, Iskenderon, Konya û herêmên Behra Reş kirine. Ji sivîlên îşkence li wan hatine kirin navê çend kesan wiha ne, Reşîd Miho, Cengîz Mistefa, Îdrîs Mistefa, Mesûd Mecîd Kalkavî, Fîras Kalkavî, Husên Kalkavî, Ehmed Miho, Îbiş Miho, Ramadan Henîf Miho, Mihemed Cafer û Ramazan Behcet Ehmed. Komîsyona Lêpirsîna Serbixwe ya Sûriyê a ku di bin banê Neteweyên Yekbûyî de ye hatiye avakirin têkildarê rewşa Sûriyê raporek belav kir. Di raporê de kiryarên dewleta Tirk û çeteyên wê yên kuştin, revandin û talankirinê jî tê bibîrxistin û wiha tê gotin, Li Efrînê sûcê şer hatiye kirin. Komîsyona Lêpirsîna Serbixwe ya Sûrî ku di bin banê Neteweyên Yekbûyî de hatiye avakirin, têkildarî rewşa Sûriyê raporek belav kir. Di raporê de bi 271 kesî re hevdîtin hatiye kirin û dîmen, wêne, vîdeo û raporên tenduristiyê hatine komkirin. Her wiha raporên ji dewlet û rêxistinên sivîl hatine jî di raporê de cî digire. Di raporê de binpêkirinên mafan û pêşniyarên çareseriyê jî cî digire. Her wiha qala binpêkirinên dewleta Tirk û çeteyên wê yên li Efrînê jî tê kirin. Li gorî raporê li Efrînê binçavkirinên kêfî, girtin û revandin berbelav bûye û fîdyeyan dixwazin. Bi domdarî hatiye destnîşankirin ku komên çeteyên li Efrînê her tiştî talan dikin. Jinan tecawuz dikin û di bin navê bacê bi darê zorê ji mirovan pereyan dibin. Yek ji çavkaniyên debarê ya herêmê ango darên zeytûnan dibirin û berhemên wê didizin. Kiryarên dewleta Tirk ên li Efrînê socên şer e, di raporê de wiha tê gotin. Em bawer in ku li Efrînê û herêmên girêdayî wê sûcê şer hat kirin. Eskerên Tirk li Efrînê dibistanan weke baregehên leşkerî bi kar tînin. Hêzên Rizgariya Efrînê li dijî çete û leşkerên dewleta Tirk ya dagirker yên li Efrînê çalakiyên xwe didomînin. Di çalakiya Hêzên Rizgariya Efrînê yên herî dawiyê de herî kêm heft çeteyên dewleta Tirk ya dagirker hatin kuştin. Hêzên Rizgariya Efrînê têkildarî çalakiyên ku pêk anîne bi daxuyaniyeke nivîskî weşand û ev agahî dan. 24 ê Sibatê Hêzên Rizgariya Efrînê li ser ya gundê Qeretepe ya Efrînê li dijî otobûseke çeteyên dewleta Tirk tê de bûn çalakiyek pêk anîn. Di çalakiyê de otobûs hate şewitandin lê hêjmara kuştî û birîndaran nehate zelalkirin. 25 ê Sibatê jî Hêzên Rizgariyê li ser rêya gundê Nebî Horî ya navçeya Şera li dijî bendeke kontrolê ya çeteyan çalakiyek pêk anîn. Di vê çalakiyê de di navbera Hêzên Rizgariya Efrînê û çeteyan de şerek derket û di encamê de çar çete hatin kuştin. Her wiha Hêzê Rizgariya Efrînê daxuyaniya xwe ya 23 mehê jî bi bîr xist û diyar kir ku sê çeteyên bi giranî birîndar bûbûn mirine. Endamê Meclisa Serokatiya MSD'ê Sîhanok Dîbo diyar kir ku di demeke nêz de dê komxebata sêyemîn a danûstandinên Sûrî-Sûrî were lidarxistin. Dîbo ji bo çareserkirina aloziya Sûriyeyê jî çar xal destnîşan kir. Endamê Meclisa Serokatiyê ya MSD'ê Sîhanok Dîbo têkildarî amadekariyên lidarxistina komxebata sêyemîn a danûstandinên Sûrî-Sûrî ji Ajansa Hewarê re axivî. Sîhanok Dîbo destnîşan kir ku diyalogê navxweyî tekane rêya rast a çareserkirina aloziya Sûriyê bi rengekî siyasî ne. Dîbo diyar kir ku di demên nêzîk de ew ê komxebata sêyemîn a danûstandinên Sûrî-Sûrî li dar bixin û wiha got, Komxebata bê dê li ser du xalên sereke be. Xala yekemîn, mijara destûr û diyarkirina rêgezên bingehîn ên destûra siberoja Sûriyê ye. Ev destûr divê li gorî daxwazên hemû pêkhateyên gelê Sûriyê be û ji aliyê hemû pêkhateyan ve were qebûlkirin û demokratîk û nenavendî be. Xala din jî dê girêdayî nexşerêya çareserkirina aloziya Sûriyê û mekanîzmaya guhertina ber bi demokrasiyê ve be. Sîhanok Dîbo destnîşan kir ku têkiliyên wan bi hemû aliyên opozisyonê re, opozisyona derve û ya hundirîn, partî û tevgerên niştîmanî hene. Dîbo diyar kir ku çareserkirina aloziyê divê li gorî daneyên ku hemû pêkhateyên Sûriyê di diyaloga Sûrî-Sûrî de li hev kiribin û di bin garantiya Netewên Yekbûyî de be. Endamê Meclisa Serokatiyê ya MSD'ê Sîhanok Dîbo ji bo çareserkirina aloziya Sûriyê ev xal destnîşan kir. Divê rêxistinên terorîst werin tunekirin û ji dera desteka wan a madî û fikrî ji holê were rakirin. Divê rêgezên sereke ên destûra Sûriyê werin diyarkirin, divê bibe Komara Sûriyê bê ku sîfeta netewî yan olî lê were zêdekirin. Her wiha divê nenavendîbûyîna demokratîk ku modêla wê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk e were pêkanîn. الديمقراطية أما المحور الثاني فهو متمثل. Xebatên HDP'ê bi nêzîkbûna hilbijartinên herêmî re zêde dibe, Hevserokê Giştî yê HDP'ê Sezai Temelli di civîna eşkerekirina rapora qeyoman de axivî û got, Polîtîkayên qeyoman komkujiyên Zîlan û Dêrsimê careke din bi bîr dixe. Hevberdevkê HDP'ê Saruhan Uluç ragihand ku wê di sûyekê Adarê de gel xwedî li vîna xwe derbikeve. Rêxistina HDP'ê bi nêzîkbûna hilbijartina herêmî re bernameyeke têr û tijî daye pêşiya xwe. Hezex ku bi berxwedana Botanê tê naskirin, ji hilbijartinê re amade ye. Qeyûma li Hezexê deynek mezin hildaye ser pişta şaredariyê. Namzetê Hevşaredariyê yê Hezexê Mûrat Şen diyar kir ku tifaqa wan a bi gel re temam e û got, Yên dixwazin me bişkînin wê têk biçin. Hevserokê Giştî yê HDP'ê Sezai Temellî di civîna eşkerekirina rapora qeyûman de axivî û got, Polîtîkayên qeyûman komkujiyên Zîlan û Dêrsimê bi bîr dixe. Em ê pêşiya Komara Demokratîk vekin. Em ê kampanyek bihêz hilbijartina herêmî birêve bibin. Em ê Tirkiyek alîgiriya demokrasiyê û aştiyê ava bikin. Rêxistina Partiya Demokratîk a Gelan HDP ya Qersê bi tevlîbûna namzetên Hevşaredariya Qersê Ayhan Bîlgen û Şevîn Alaca civîna nirxandina hilbijartinê li dar xist. Civîn li avahiya bajêr hat lidarxistin. Bîlgen di civînê de li ser kampanyaya hilbijartinê axivî. Piştî hilbijartin hat qezenckirin û şûn de wê şaredarî bi karê xwe rabe. Ev şaredarî wê bibin şaredariya gel. Berdevkê Partiya Demokratîk a Gelan HDP'ê Saruhan Uluç têkildarî heman mijarê axivî. Uluç bal kişand li ser gotinên Erdogan yên weke em ê qeyûm teyîn bikin û got, Ji bo belavkirina tirsê propaganda dikin. Ji bo me vîna gel girîng e. Kes nikare vîna gel tune bihesibîne. Di sûyekê Adarê de gel wê xwedî vîna xwe û şaredariya xwe derkevin. Di şeva sûyekê Adarê de li bajarên Kurdan em ê bi ser kevin. Em encamên xwe bigirin, bila ew di yekê Nîsanê de bifikirin. Ji bo me vîna gel giring e. Belê bînerên hêja bi vî awayî meha Şubatê ji em li pey xwe dêrin û dibêjin heta sibe yekê Adarê bi nûçeyên nû careke din em li pêşiya we bibin, bibînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.